گوندê taşluga jêrîn û jê re tê gotin taşluga bodlan yan dînan. Li başûrê Rojhilatî Kobanê dikeve nêzî 23 kilometran. Gundekî pir kevne şikeftinê kevin lê hene û hin girên biçûk jî. Riya di navbera Kobanê û Çelebiyê re ta Reqa tê de derbas dibe. Nêzî heftê malî ya heftê xanî lê hene ji êla Şêxanin. Gelo çima jê re tê gotin taşluga bodlan yan dînan. Ji ber got pir xwediyên bawernama lê hene mîna parêzer, mamoste, bijîşk, dermanvan ji ber vî havî wek henekî jêr dibêjin taşluga bodlan yan dînan. Karê çandiniyê dikin mînaceh, genim, nîsk û kemûn û hin darên zeytûna û xwedîkirina ajalan. Ev agahî gihîştin me ji hêla Mihemed Osman İbrahîm û ez bi dengê xwe dibêjim ez Alî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê silav û rêz bo milletê me li gundê taşluga jêrîn û Kobanê bigiştî.